Li Diyarbekirê li serê her kuçe û kolanekê û li cihên geştyarî komên geştyaran digerin. Zêdetirê geştyaran ji bajarên Tirkiyeyê ne. Di pênc mehên Îsal de ji 205 hezaran zêdetir geştyar ji bajarên Tirkiyeyê hatine Diyarbekirê. Tarihe hayran kaldık her ilde. Li Diyarbekir ئێمە زۆر شوێنەوەری مێژوویمان دیت. سەرجەم ئەو بابەتانەی مامۆستای گەشتیاری سەبارەت بە مشارە بۆی باسکردین ئێمە دەمان نووسی. من خۆم حەز دەکەم جارێکی تر بگەڕێمەوە ئەم شوێنە و بە دڵی خۆم لەناو شارەکە بگەڕێم. ئەمجا ئیستانبولی هاتنێ ئیرۆ چاک پێنج ڕۆنەتێنێ ریامە پڕ دوور بوو شتێ هەر مەرمێکەتی خۆنمش بوونێ ئارەشترمش کرداتنێ هەتا برا. Îsal danasîna Diyarbekir, Riha, Mêrdîn û Semsûrê li Tirkiyeyê û cîhanê baş hat kirin. Her dîsa ji Almanyayê bû Diyarbekir geştên asmanî yên rasterast jî bû sedem ku hejmara geştyarên biyanî zêdetir bibin. Endamê Yekîtiya Acenteyên Geştyariyê ya Tirkiyeyê Serdar Baturayê got, geştyarên biyanî zêdetir danûstandinê dikin. Divê hejmara geştên asmanî yên rasterast yên derve bên zêde kirin. Altın çağını yaşıyor. Herêma me ji aliyê geştyarî ve demeke zêrîn dijî. Otel tijene, dikandar ji dahata geştyarî kêfxweşin. Geştyar jî gelek bextewar dibin. Lewra li Diyarbekirê otelên bi qalîte hene. Nirxê kel û pelan jî negiran in. Xwarin û vexwarinên herêma me bi tam in. Li gorî daneyên fermî di pênc mehên Îsal de bi giştî 251 hezar geştyaran serdana Diyarbekirê kirine. Li bajêrmane û bi danûstandina xwe aborî geş kirine. Tenê li Diyarbekirê 62 şûnwarên geştyarî hene rojane hem ji Tirkiye hem jî ji welatên cîhanê bi hezaran geştyar serdana van şûnwaran dikin. Tê çaverê kirin ku heta dawiya 2022yan ji milyoneke zêdetir geştyar tenê serdana bajarê Diyarbekirê bikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.